شوان نجال ساسونا بطمانه به دستکا ایش قوره قرصا کارسازیا زیوان هاتیه وکرن لساسونه چیکرنا آمورن زیو کارو بارن امبیجن یه بابو کالام بو ناب و قرصه اف عادت اف kültür ve devam bike. Gustilk û gelek malzemeyên zînetê yên ku ji zîv tên çêkirin. Bi dest û makîneyan û bi xebateke hesas tên çêkirin. Li Sasona Batmanê bi piştkiriya İşqûrê qursa karsaziya zîvan hat vekirin. Ji niha ve ji bo van zînetên zîvîn eleqeya gel heye. Li vê qursê 25 qursiyer dixebitin. İşbirliği İşkur Müdürlüğü me pere kir istişare kir و ona baş bu me kursa xwe kir malzeme xwe ani û me dest pê kir vê gav 25 hevê öğrenciyê me hene. Ev kar ji bo ciwanan jî bû vesîleya îstihdamê. Sergümüşe gönül mesleğe ilanı. Bu sayede inşallah meydanı başvurun. İstanbul Ziv Anîtin Elbrane çoğun zanin Ziv peşi Kürdemel Salsun çekir bu. Jur çubun İstanbul çok şükür jurani Anîtine İsa Salsun Çat Omeda vekirine. Ger qursiyer baş bala xwe û keda xwe bidin vî pîşeyî wê siber rojê vî meslekê bav û kalan berdewam bikin.